먹었다 이거 그게 방금. Ay arkanıza bakın. Saya var abi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Bismillah. الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xurbesîtin. Di vê mayînê de 10 Müslüman, 10 ezîzê cemaeta İslamê şehîd bûn. Hejmara şehîdên mayînê gihaşt 11. Şehîdan ve tê sazkirin. Şehîdî ji me re jiyan e. Ne wê xeberdana xêrhatinê bê kirin. Piştî xeberdana xêrhatinê, xeberdanê ew ê dîsa hunermendê me derkevin sehnê û helbestên xwe bînin ziman û ew ê bernameya me كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا. Murtep, ürkürt PKK dizileri kendi batıl davasına çağırdı. Bizler ise bu davete icabet etmedik. Çünkü onların İslam'la ilgisi hiçbir alakası yoktur. Bizim İslam'a düşmanlık yapanlarla bir arada olmamız, onların davetlerini kabul etmemiz mümkün değildi. Gündü Karaca Hapşeri والخاينة كرنا هدف بركان سبي مرد حي وشتن ببومبا وماينا Hem ji Xwedayê alemê ji tunebûnê em hanîn hebûnê ji hebûna xwe em xeberdar kirin. Selat û selam li Hebîbê Xweda, li roniya çavê me, li mezinê mucahida, li Muhammed Mustefa be. Selat û selamê Xwedê li ser temamê enbiya û Resûlê Xweda be. Ji evvel heta xatem. Evvelê Nebî Adem aleyhîsselam, xatemê Nebî heta Muhammed Mustefa. Ew enbiya û pêxamberê ku dest dersa dostaya Xweda nîşanî însan da. Riya çûdina cennetê nîşanî însan da. Însan hazir kir ji dostaya Xweda ra, ji ebedî seadetê ra. Vî sermayî umrê ku Xweda daye însan, bi vî sermayî umrê xwe ji bo pê cennetê bistîne. Bibe layiqê dîtina cemala Xweda di cennetê de, enbiya û pêxambera vê dersê dane însan. Însan hazir kirin ji dostaya Xweda re. Xweda Eze we Celle di Qurana Mubîn de di gelek ayetê kerîme de ji Hebîbê xwe Muhammed Mustefa re sallallahu aleyh we sellem ferman dike, Wezkur Wezkur ebdena Dawûde zel eyd innehu ewwab behsa Dawûd bike. Wezkur Îsmaîle wezkur Îlyese'a behsa Îsmaîl behsa Elyese bike ji wan re. Wezkur nebe ebney Ademe behsa her du zarokê Hezretî Adem bike. Wezkur exa Adîn behsa ew pêxamberê ku min ji qewmê Ad re şand behsa wan bike. Çira? Çira Rebbê me Celle Celaluhu dixwaze behsa van ji me re bike? Behsa Nuh, Hud, Salih, Şueyb, Yehya, Yûnus, Yûsuf, Yaqûb ji bo çi Rebbê me dixwaze behsa wan ji me re bike? Ji bo me wekî wan hazir bike ji dostaya xwe re. Ji ummeta Hebîbê xwe Muhammed Mustefa re dibê, Ey ummeta Hebîbê min! Eger hûn dixwazin dostaya min binêrin li Nuh binêrin. Li Hûd binêrin, li Elyesa binêrin, li Îsmaîl binêrin, li Îbrahîm binêrin. Ev vana bûn talibê dostaya min. Çiqas deyer dan dostaya min. Dostaya min çiqas hêja ye. Hûn nebûne talib û muşteriyê tiştekî erzan. Vanê ku dostaya min fehm kir binêre Nûh e, Îbrahîm e, Îsmaîl e. Ji bo me weka wan hazir bike Xweda Eze we Celle tarîxa van enbiya û pêxembera ji me re behs kiriye. Gelî birayê em jî bûn muşteriyê wê dostaya Xweda. Em jî bûne talibê muşteriyê dostaya Xweda Celle Celalu. Ew dostaya ku Nuh bû talib jê re, Îbrahîm bû talib jê re, Îsmaîl bû talib jê re. Kam binêrin Nuh aleyhîsselam çiqas qîmet û deger da dostaya Xweda. 950 sal umrê xwe da. 950 sal umr, davet, teblîx, îrşad nevetilî, reht nebû. Îbrahîm aleyhîsselam çiqasa deger qîmet da dostaya xwe da. Kêr darî ser qirika Îsmaîl. Îsmaîl qirika xwe dirêj kir li binê kêrê. Hacer da neda destê Îsmaîl û baz neda. Îz qale lehu rebbu eslîm qale eslemtu li rebbil alemîn. Teslîmê emrê Xweda bû. Xweda Eze we Celle ji bo bi me bide fehmê dostaya Xweda çiqas hêja ye, çiqas mezin e. Ji bo me ummeta Muhammed hazir bike ji dostaya xwe re, ji qazanca mezin, kara mezin, tîcareta mezin, ebedî seadet, cennetê re. Ew ziyafetxana ku ji bo dostê xwe hazir kiriye. Me hazir bike ji wê dostayê re. Gelî biraya, gelî ezîza, em jî di vê tarîxê, di vê esrê de em bûn talibê wê dostaya Xweda. Dostaya ku 1400 sal berê Pêxemberê Xwedê Muhammed Mustefa aleyhîsselatu wesselam temamê dostê Xweda, temamê enbiya, temamê pêxembera ji bo îspata dostaya xwe, Binêre pir nuqtakî muhîm ez ê dîqeta we bikişînim. Ji bo îspata dostaya xwe Xweda Ezze we Celle ji bo îmtîhana dostayê li ser rûyê erdê batil, şer, şeytan xelq kirî ji bo îmtîhana însan. Ji bo îspata dostaya xwe Xweda Ezze we Celle dibê hava batil, şer, şeytan neyarê min e. Tê pêr mucadele bidî, tê pêr şer bikî. Vanê ku di sefa heqê di sefa pêxembera de cî girtibi. Tu pêxemberekî ku batil re. Mücadele nedabi ji bo îspata dostayî. Tu pêxemberekî ku bi batil re, bi zulmê re, bi kufrê re, bi şîrkê re şer nekiribe tune ye. Batil li ser rûyê erdê, şîrk li ser rûyê erdê, şeytan li ser rûyê erdê, şer li ser rûyê erdê lazim e bilind nebe. Xwedê vê îznê nade. Beşer li ber Xaliqê xwe rabe bibêje hukmê te, soza te ne bi qîmet, soza te bira bisekine, soza min bira bimeşe, heqê beşer vî tune ye. Xweda Eze we Celle ji bo dostê xwe îmtîhan bike, ji bo îspata dosta ye, vê wezîfe daye dosta divê tu vî bikî. Tu ê nehêlî, tu ê misade nedî ku batil, şer, şeytan, beşer, mexlûqê min li ber min serê xwe rake, bibêje bira hukimê min bi, sozê min bi, yetkiyê min bi. Tu ê vî misade nedî. Îzzeta dostayî ev gelî bira. Pêxemberekî ku li qarşî batil, li qarşî şîrkê, li qarşî zulmê Mücadele neda bi tine ye. Mücadele Hezretî Mûsa li hember Fîrewn, mücadele Hezretî Îbrahîm li hember Nemrûd, mücadele Hezretî Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem li hember Fîrewnê zemanê xwe, li hember Ebû Cehil, Utbe, Şeybe, Welîd bîn Muxîre. Ev ya îspata dostayê. Îspata dostaye ne li mêj û rojî û hec û zekatê, elbette kî vana jî şiarê Îslamê ne. Ama asıl îspata dostayê derketina meydana mucadelê şer bi şeytan û bi hevalê şeytan re, bi batil re. Tu nehêlî batil, şer, zulm li ser rûyê erdê abad bibe. Ev ya îspata dostayê. Kesî dernekeve meydana mucadela di batil re ew di sinifê de maye. Tu pêxemberekî ku bi kufr û batil, bi şîrk û bi zulmê re mucadele nedabe tune ye. Ha ji bo vî bedel lazim e, ji bo vî qurbanî lazim e. Mekteba pêxembera eynî zeman mekteba şehadetê ye, mekteba qurbaniyê ye. Tu pêxemberê ku bê qurban, bê şehîdî li hember mucadela li hember batil dengê xwe bilind kiribe û hazir nebe bi şehîdê re. Hezretî Yehya Zekeriya dehe pêxember xwîna wan hate rijandin. Hezretî Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem wexta ku batil hakim bû, wexta şîrk hakim bû, Îqra bîsmî rabbîkellezî xelaq wexta vê ayeta nazil bû 360 pût di hundirê Ke'bê de bû. Li derve jî pûtperestlik hebû. Faîz hebû, qumar hebû, îçkî hebû, zulm hebû, zîna hebû. Temamê çîrkeflixî û nebaşî û xirabiya ku mewcûd bû li ser rûyê erdê, ew çax di Medînê, di Cezîretul Erebê de, di Mekkeyê de mewcûd bû. Xweda Ezze we Celle ji Hebîbê xwe Muhammed Mustefa re got sallallahu aleyh ve sellem, got lazim e tu vî biguherî, lazim e tu vî degiş bikî, ev rengê şîrkê, rengê pûta ez jê hez nakim. Sibgatallahi ve men ehsenu minallahi sibga, Boyaxa Xwedê rengê wehyê, rengê heyata beşer ku li ser navê Xwedê bilind bi. Şemsiya wehyê ku bê vegirtinê di binê wî de mezlûm, musted'ef, bêkes, bêçare, mal û can û namûsa we bê muhafezekirin, lazim e wê şemsiya wehyê tu vegirî. Şemsiya zulmê, şemsiya xûnxwarî û xûnmijiyê lazim e tu hilweşînî. Gelî biraya binêrin weke dinya me ya îro. Dinya me ya îro weke dunema Pêxember sallallahu aleyh ve sellem wexta wehî jêr nazil bû. Çawa di hundirê Ke'bê 360 pût li derve pûtperestliğe bû. Îro temamê dinyayê dîsa pûtperestliğê îstîla kiriye. Dîsa hukmê pûta, hukmê beşer, hukmê evda di ser hukmê Xwedê. Hukmê Xwedê pûç bûye. Ev sed sale li dinyayê qanûnê beşer hukmê evda hukmê însan li ser ê Xwedê dayî. Misliman tu ji bo çi ye? Hebûna te li vê dinyayê ji bo çi ye? Îslama ku Xwedê ji me re şandî, dînê Xwedê ji me re şandî çi dersê dide me? Ew dinya ku li serê wê dînê Xwedê ne hakim be, lazim e tu navê Xweda bi xwîna xwe binivisînî. Tek çara te ev e. Eger navê Xwedê li erdê be, tu navê Xwedê bi xwîna xwe nenivisînî, tu jî heval û muşterekî ortaxê wê zulmê, wê xirabiyê ye. Pêxembera vê dersa daye me. Hebîbê Xweda sallallahu aleyh ve sellem dersa da me. Çi kir ew wê rojê, em îro lazim e çi bikin? Ka wexta ji bo wî hukmê beşer şîrk û pûtê, pûtperestliğiyê pûta rake, Resûlê Xwedê çi kir? Îro lazim e em çi bikin? Ji bo em wezîfa xwe nas bikin, em Hebîbê Xweda sallallahu aleyh we sellem, em heyat û mucadela wî pir hindik çend kelîma ez özet bikim. 13 sala dunema Mekkê binêre, ne Resûlê Xweda, hedefa ku Xwedê jê re dabû, wezîfa ku dabû wan pûta û pûtperestixiyê rake. Hukmê wehyê deyne, nîzama wehyê ji bo ku bike hakim li ser beşer. 13 sala dunema Mekkê ne Resûlê Xwedê ne sehabî xîçkekî, kevirekî, çaqilekî navêtine ji pûta de. Mudaxeleyî pûtperestliya wan jî nekiriye. Ne faîza wan, ne qumara wan, ne îçkiya wan, ne zulima wan, ne zîna wan. 13 sala dunema Mekkê. Pekî Resûlê Xwedê di vî 13 salî de çi dikir? Trafîka asîmana jî qut nebûbû. Cibraîl Emîn daîmî wehî telîmat danî ji Resûlê Xweda re. Çi telîmat da ji pêxemberê Xweda? Xweda Ezze ve Cel jê re digot, Hebîbê min Muhammed, ji bo tu vê zulmê rakî, van pûta pûtperestliğê rakî, ji te re Ebû Bekir lazim e, Umer lazim e, Elî lazim e, Usman lazim e, Talha lazim e, Zubeyr lazim e, Sumeye lazim e, Safiye lazim e, lazim e bi hezara fedayê wehyê tu li dor xwe bicivînî, lazim e bi hezara fedayê îmanê, Ordiya îmanê ji Elî û Umer a lazim e tu bicivînî ku tu karîbî hukmê Xwedê bikî hakim. Ji bo Quran bibe hakim, ji bo nîzama min bibe hakim lazim e ji te re quwet lazim e. Ve Resûlê Xwedê vî 13 sala Ordiya îmanê ji Elî û ji Umer û ji Ebabekir û Usman û Telha çêkir. Kadroyê îmanê, tûlayê îmanê ji bo ku bînaya wehyê çêbike. Wexta li Sumeye Yasîr îşkence dikirin, digotin wê wan şehîd dikirin, jêr digotin çira we kevir havêtî ji pûtê me we pûtperestlixiya me mudaxele kirî. Wexta li Bîlal îşkence dikir digot çira we mudaxeleyî faîz û qumar û îçkiya me kirî. Naxêr. Tiştekî wiha tune bû. Digot nerin cem Muhammed terka Muhammed bike bira Muhammed bi tenê bimîne, bira cemaeta Muhammed mezin nebe, bira Muhammed bê kes bê xwedî bimîne ku dawa wî nere serî. Resulê Xweda telîmat jêr dihat emrê wehyê. Xweda Ezze ve Celle jêr digot quweta xwe çêbike. Quwet bi hezara fedaiyê te tune bi tu nikarî hukmê min bînî. Xweda vî emir dişand muşrik û sîstema şeytana ewroj wan jî baskî dikir li sehabiyê pêxamber bi kuştinê û bi ambargo û boyqûta bi tehdîda muhaceretê da ku ji dor pêxamber sallallahu aleyhi ve sellem belav be. Ema ew qela îmanê hilneweşiya. Ew qel'a bi destê pêxamber şên bû, înşa bû, ava bû hilneweşiya, roj bi roj muhkem bû. Ew kadroyê ku pêxamberê Xwedê li dor xwe civan, sînga xwe vekirin ji ambargo ji birçîna zarokê sehabiya şehîd bûn. Mirin dîsa terka pêxamber nekirin. Sê sala ambargo boyqûta ku li Mekkeyê çêbû, qewmê wan, bav û birê wan, xal û ap û pismamê wan vê muameleyê pêr dikirin. Ji dor Pêxember aleyhî selatû weselam bela nebû. Roja wî hat terka Mekkê kirin berê xwe dan Medîna Munewwere muhacir bûn. Malê xwe, milkê xwe, erdê xwe, bax û baxçeyê xwe, qesr û qonaxê xwe terk kir. Berê xwe dan Medîna Munewwere. Kadroyê wiha Resûlê Xweda sallallahu aleyhî wesellem li dor xwe civan. Gelî viraya, em jî di vê esrê de, ez zêde zemanê we negrim, di vê esrê di vê tarîxê de, bi Xweda qesem 40 sal berê me jî dilê xwe da dawa Pêxember sallallahu aleyhî wesellem. Di vê durema ku dewra ku batil hakim e, zulm hakim e, şîrk hakim e li dinyayê, Me got qîma me nayê em qebûl nakin. Em ê li pey pêxamberê xwe herin sallallahu aleyhi ve sellem. Em ê li pey enbiya herin. Me mekteba enbiya vekir ji tehsîlê re. Me mekteba Bedir û Uhudê, Xeyber û Huneynê me vekir ji tehsîlê re. Wextê me vê mektebê vekir, wexta em li dor dawa pêxamber civîn, gelî biraya me zanîbû ha. Ne bi nezanî em ketin vê rê, me zanîbû weka wan em ê qurban bidin, me zanîbû weka wan em ê muhacir bibin, me zanîbû weka wan, weka Uhudê em ê perçe bibin. Ema rê dertê cennetê, me got bira cennet cemala Xwedê be, bi qandî porê serê me ne canekî me, bi qandî porê serê me canê me hebe mê bikin qurban. Me wekî dewra sehabiya di wezîfê di sahnê de me ciyê xwe girt elhemdulîllah. Mekteba Bedr û Uhudê wexta dibên vê cemaeta Mekteba Bedr û Uhudê vekir Xeyber û Huneynê gelî biraya ev ne slogan e ne hemasî nûtuqkî em dibêjin naxêr hava tarîxa me havan ezîzê me havan ezîzê me îspat e. Îspat û delîlê weka Uhudê me jî bedel da. Me barê dawa Uhudê da ser milê xwe. Wexta ke em barê dawa Uhudê bidin ser milê xwe wekî wan em ê jî bibin qurban. Beriya aniha bavê Şehîd Mihemed Emîn binêre serbilindaya me piştî 31 salî divê em li ser xûna dawa doza ewladê xwe nin. Em li ser daw û doza şehîdê xwe nin divê. Em ne poşman in. Roja me vê dawa vî bara da ser milê xwe, weka wan elhemdulillah em hazir bûn. Me weka wan qurban dan. Ji bo îspata vî, îspata ku ev karwan di riya Uhudê de dimeşe qeyde ji bo vî heva hûn hatin serê rê, serê vê sêrahê, serê vê sêrahê. Cê mayîna şehîdê me yê ku li wê derê şehîd bû. Di roja poçet di destê me de 100 metre 200 metre me perçê şehîdê xwe bela dikir. Ji bo îspata ku ev kerwan kerwanê Uhudê ye, ji bo vî gelo qey ev ne bes e? Ey birayê ezîz! Baxçê me baxçê vê cemaetê baxçê vê vî kerwanî baxçê me bi avê natiye avdan, bi xûna şehîda hatiye avdan. Baxçê wehyê bizrê wehyê bi avê şîn nabe. Sunnetullah ve ew baxçê ku bi xwîna Yehya pêxember, Zekeriya pêxember şîn bûye. Xwediyê lê xwedî derê lazim e weka wan hazir bi vî baxçeyî bi xwîna xwe av de. Ve ew baxçe jî hişk nabe. Binêre 31 sal di sera derbas bûye. Hê taze şîn e, baxçê me li ber xwîna wan şîn bûye. Vê erda bi xwîna me hatiye avdan çend roj berê we jî dît li Xezzeyê wextê esîr bi hev guherandin degiş kirin. Lewhekî nivisandibû vê ayeta ku Hezretî Mûsa wexta dere Daril Wadil Muqeddesê jêr dibe Faxla' innenî ene rabbuke faxla'an aleyk inneke bil wadil muqeddesî tuwa. Dibe tu ey Mûsa tu li Wadil Muqeddesê yî, tu li erda muqeddes î. Solê xwe deyni da ku nigê te teberruk bibe bi erdê. Vê ayetê nivisandibû li Esîrê Xezzeyê wexta Hemasê esîr degiş dikirin guherandin li wir nivisandibû. Digo hûn digo li vê erda ku her bihustik wî bi xûna şehîda hatiye avdan solê xwe deyne digot. Ê birayê ezîz hûn hatin serê vê rahê, sê rahê, we solê xwe danî ev erda jî bi xûna şehîdê me şîn bûye. We solê xwe danî, min solê xwe danî. Tekbîr! Min solê xwe danî ez pê xwest meşiyam. Vê erda muqeddes me bi xûna xwe av daye. Bi xûna Bedr û Uhudê me erda xwe kir perçekî ji Uhudê bî bi quweta Xweda. Bi Xweda qesem me ji bo dawa Uhudê van şehîdê xwe da. Me ji bo dawa 124 pêxember me hezar pêxember me van şehîdê xwe da. Em wekî wan hazir bûn ez hinkî vê tarîxê bi çira ez viya dibêjim. Ne ji bo kem pê hev û di xemgîn bikin, mehzûn bikin. Barê li ser milê me em bizanibin çiqas barekî giran e. Ê ku vê mîrasî teslîmî me kirine gelî biraya li ser bi seda şehîdê xwe giryane vê mîrasê teslîmî me kiriye. Mîrasek dawekî erzan nine barekî sivik nine li ser milê me. Baxçê me, mîrasa me ne mîrasek normal e. Mîrasa me ê ku bi seda li ser şehîdê xwe giryanê teslîmî me kirine vê dawa mubarek. Em çi wextê heqê wa didin? Çi wextê em heqê wa didin? Ewilî mesaja min ji birayê me nê ku ji derve hatiye. Eger şev û roj em li ser dawa wan bigirîn wê çaxê me heqê wan daye. Em ser dawa wan bigirîn. Gava di bavê şehîd Muhammed Emîn Hecî Hadî abê behsa Mihemed Xelîl Muhammed Emîn hate kirin. Binê rêvara Leyletul Qedrê eslê me koka me çi ye? Em çawa hazir bûn ji vê rê re? Êvara Leyletulqedrê di kaniya Camiya Kanîpankê re destê xwe vekirin şeva Leyletulqedrê îhya dikin. Du heb zarokê 12 salî. Çi dixwazin? Daxwaziya wan çi ye? Her du li kêleka ev rûniştandînê ji hev çi dixwazin? Dibê tu berî min Mihemed Xelîl ji Mihemed Emîn re, Mihemed Emîn ji Mihemed Xelîl re. Tu berî min şehîd bibî tu soz didî tu şefaetê ji min re bikî. Allahu Ekber 12 salî. Ha koka me ev e, eslê me ev e. Wexta em derketin vê rê em bi vê eşqê, bi vê sewdayê, bi vê samîmiyetê em derketin rê. Ji bo vî em muhafeze bikin em hatinê vê derê behsa van dikin. Ji bo wê samîmiyeta xwe, wê eşqa xwe em muhafeze bikin em tên vê derê vê ziyaretgahê. Ê wê şeva Leyletulqedr şeva mibarek, ew destê mesûm ku vebû derê asîmana vekirî, daxwaziya wan hate qebûlê. Hûn şehadetê dixwazin ha bû yaşê mesûm, umrê mesûm. Serê sibê her du bi hev re cil û lîbasê dinyayê ne layîqî we ne ezîzê min. Hulleyê cennetê li bende we ne her du bi hev re firiyan cennetê. Tekbîr! Allahu Ekber. Mihemed Xelîl nîvê bedena wî tune bû. Nîvê bedena wî tune bû Mihemed Xelîl. Diyê wan, diyê Mihemed Xelîl, Mihemed Emîn wexta tên ser, binêre. Li çogê xwe naxe xweliyê narijîne bi ser serê xwe. Înan serê qurbanê xwe maç dike divê Rebbê min tu ji min qebûl bike ev jî qurbana min e divê Rebbê min. Tekbîr! Allahu Ekber. Me tarîxa Uhudê de dîsa sahnê de me ciyê xwe girt. Şehîd Huznî li Delavgurê, nimiya nîvro, wexta dere secdê şivan li serê te'tkî li mêj dike. Di secdê de van murtedê xayînê firotiyê vî welatî bêdîn û bêîman di secdê de serî wî didin ber gula. Qafika serî wî tevî beynî wî dirije ser secadê. Tekbîr! Ev ya tarîxa me ye. Xalê Sînan wexta tê ser cenazê lawê xwe bavê wî binêre, nagirî bi Xweda dide tekbîra Allahu Ekber, Ya Rebî hemd ji te re jî bûm bavê şehîdekî. Tekbîr! Şehîd Hemza heva xirbesî til. Aîlê we giş di nav we de hene hûn aîlê şehîdan e. Aniha ez ê paşê bizim ser we ser aîlê şehîdan mesajek min ji we re jî heye. Mesajek min ji we re jî heye. Xwediyê vê sifra Rehman, xwediyê vê sifra cennetê. Vê erda we ya bi xwîna şehîdê we hatiye avdan. Vê lutfa Xweda mezin li wer. Mesajek min di paşiyê de ez ê ji wer jî mesajekî min wê ji wer hebe. Diya Şehîd Hemze di sala 1994 heştê Ocaqê de li Diyarbekir şehîd bû. Cenazeyê wî hate vê derê Kanîpankê. Ez jî tewafuqen li vê derê bûm. Piştî esir bû dereng bû wê çaxê vê şehîdlixa me tune bû me nê bibirana Qubikê. Êvar kete ser me me hîşt roja di. Cenazeyê wî di camiyê de sekinandiye. Em li bende ne bimînin roja demê birê herin. Derî vebû diya wî ez ê li vir behsa dê bikim. Binêrî wekî tarîxa Uhudê, Safiyê me çêbûn, Sumeyrayê me çêbûn, Hemneyê me çêbûn, Henzeleyê me çêbûn. Me tarîxê de wexta ciyê xwe girt, weka wan me jî tarîx nivisand elhemdulîllah. Derî vekirin diya Şehîd Hemze wexta kete hundir, sembola şehadetê 70 salî çarşef li serî. Rê jêr vekirin hê dengê wê di guhên bidayî bi zazakî. Şehadetê lajê mubarek bo, şehadetê lajê mubarek bo. Bi Xweda qesem nedigiriya. Binêr Sefiya Uhudê digiriya li ser cenazê Hezretê Hemza. Hezretî Resûllah Zubeyr bînî Evam Sefiye bi deqîqa hêsta ser çavê ser serê Hezretî Hemze de dibarîne. Ema Sefiye me nedigiriya. Em hazir bûn weka wan em xwe bidin vî barî. Elhemdulillah. Şehadeta lajê mibarek bo, şehadeta lajê mibarek bo, kefenê Hemze vekirin, eniya Hemzeyê xwe yê bi xûn maç kir got şehîdiya kurê mibarek be. Tekbîr! Tiştê şifra asîmana vedike ev e ha gelî biraya. 1400 sal berê jî êvara Bedrê Resûlê Xweda sallallahu aleyh we sellem destê xwe vedike ya Rebî ya Rebî ya Rebî tu yardiman bikî îro. Weqas destê xwe vedike mubarek eba wî paşta dikeve xwarê. Yardima min bike ya Rebî çi dibe ew we'da soza yardimê alîkariyê te dayî me ez îro muhtacim îro yardima min bike ya Rebî. Tevî vî qasî jî heta serê sibê sê sehabî şehîd nebû, erz û hala xwe bi xûna şehîdan mohr nekir, ordiya asîmana melayîket natin xwarê. Piştî pêxemberê Xwedê sê sehabî wî xûna wan rijiya şehîd û qurban da, 3000 melayîketê bi nîşan nazil bû. Sê firtine çêbû, Resûlê Xwedê got, Ya Elî, mizgîn got, mizgîn ana 3000 melayîketê bi nîşan ew jî di nav we de ne. Ew melayketê 1400 sal berê nazil bû Bedrê bi Xweda qesem her zeman her weqit wana hazir in li bende kê? Li bende diya Mihemed Xelîl û Hemzeyê ku serê kurê xwe maç bike bi xwîn bê şehîdiya kurê mibarek bi li berdine wê neslê ye. Bi Xweda qesem bi yardima asîmana nivana ev kerwan nedige va roja. Bi Xweda qesem bi yardima Bedr û Uhudê ku hat ji wan re, eger nata ji me havî cemaeta nedihat va roja. Heme eniya şehîdê xwe yê bi xûn maç kir û yardima Rebbê me jî dest yê destê alîkariya xwe ser me neda alî heta îro. Bi her duyan gihaştin va roja. Elhemdulillah. Ebdusselam heye li Xerabê Repin li Îdilê, li Ezexê. Ebduselamek li vir li Hîlwanê Ebduselamek li Xerabê Repin 14 heb şehîdê wan hene. Ew jî çar pênc heb şehîdê wan ê mayînê. Tarîxa me ev e. Vanê ku naskirin dostaya xwe da çiqas mezin vî emanetî ji me re hiştine. Ezîzê min, birayê min, xwişkê min, me em ne siradan cemaet kînin, me bi seda tabûta şehîdê xwe yê bi xûn li ser milê xwe kiriye, me soz dayî, me sond xwarî bi xûna we re em ê riya we bajon. Piştî wan eger em weka wan nebin weqif ji dawa wan re, xiyanet e bi Xweda qesem. Heva piştî 31 salî ez hatim bi beyeta xwe nû dikim. 31 salî aha li vê derê dîsa min soz da van ezîza. Min soz da min got ez ê rojî ew riya we em ê bajon dawa we bimeşînin. Piştî 31 salî em hatin beyeta xwe nû dikin. Em ser wezîfa xwe ne, me xiyanet nekir bi xûna we re bi Xweda qesem. Piştî we em venekişiyan malê xwe. Ji bo bayraxa we teslîmî me kir, ji bo ew bayraxa nekeve xwarê, me terka war û welatê xwe kir di nav hêsrê çê û çavê dê û bava de, ewlad û îyal de. Ji bo soza me da we em wê soza xwe neşkînin. Ve îro em di huzûra we de we dikin şahid kî em li ser soza xwe ne. Eger ji îro pê ve em li mala xwe rûnin, eger em dinya xwe bigirin di ser dawa wer, bira xûna we şîkayet çî bi ji me re? Heqê xwe li me helal neke eger em dinya xwe di ser dawa wer bigirin. Me çimkî soz da bi xûna we re me got em ê riya we bajon. Em dinya xwe nagirin bi ser dawa wer. Ebdusselamê li Xerabê Repin. Ez ê li vir dîsa behsa dê bikin. Hanê Pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem eshabê xwe hazir dikir ji mucadelê re ha. Hebab binî Eret ji binî îşkenca ra dibi derecem Resûlê Xwedê di binê îşkenca da. Dilê Resûlê Xwedê bi halî wî dişewite. Ji Resûla re dibê sallallahu aleyhi ve sellem ya Resûla qey tu ji me dua nekî. Em hindkî ji van zor û zehmetiya em derkevin. Ev teklîfa Hebab binî Eret li xweşa Resûlê Xwedê nare. Dibê kahîn we çi dîtiye? Kahîn we çi dîtiye dibê? Bi Xweda qesem ummetê beriya we dibê. Bi şeyê hesinî goştê canê wan ji hestiyê canê wan diqetan dîsa ji dawa xwe nediqetiyan ji îmana xwe. Bi birekê bi xizarê didan orta serê wan, dikir du qita dîsa jî îmana xwe nediqetiyan. Ka hê we çi dîtiye? Resûlê Xwedê eshabê xwe hazir dikir ji rojê daha giran re, ji muhaceretê re, ji Bedrê re, ji Uhudê re, ji Xeyber û Huneynê re. Em jî elhemdulîllah van pêşîvan û seyda û rehber û ustadê me vê cemaeta hazir kir ku em jî weka wan bedela bidin elhemdulîllah ve me da. Diya Şehîd Ebdusselam Şehîd Ebdusselam bi îşkencê hovê marksîstê murted hatibû şehîdkirinê. Goyê wî hatibû jêkirin, pozî wî, gulê çavê wî derxist, zimanê wî jêkiribû. Wextê cenazî wî got me bir bavê Şehîd Mihemed Şerîf û Mela Îsa zilamê Şehîd Şerîfe çar heb pîrek jî li wê derê baciyê me şehîd in. Got wextê me cenazî wî bir got diya Şehîd Ebdusselam çi got? Xweda şahidê got kurê min oxir be ji te re, oxir be ji te re, oxir be ji te re. Welleh li pey te negiriya. Got welleh li pey te negiriyam çunkî tu şehîdê Quranî. Ev dê çawa hazir bû li vê derê ya? Diya şehîd Hemze, diya şehîd Muhammed Xelîl, Muhammed Emîn çawa hazir bû? Îman e, îmana bi cennetê ye, îmana bi cemala Xweda ye. Ne umrekî, 80 sal umrê xwe em didin, yek zerre cemala Xwedê em heq nakin. Umrek çi ye? Elhamdulillah weka wan me jî îman hanî. Me weka wan îman hanî cenneta dostaya Xwedê ku em bûne talib jê re 80 sal serê xwe em secdê ranekin, yek zerre dîtina cemala Xwedê em heq nakin. Em jî wekan hazir bûn ku hezar umrê me hebe, bi qandî porê serê me canê me hebe, em bidin elhamdulillah. Sumeyra tê Uhudê. Kurê wê şehîd bûyî, bavê wê, birê wê, zilamê wê şehîd bûye. Di nav şehîda de digere, dibên belkî sehabî dibe, belkî şahid li cenazeyê kurê xwe digere. Dibê kurê te va ye. Li ser cenazeyê kurê xwe nasekin. Dibê cenazeyê birê te va ye, li ser cenazeyê birê xwe jî nasekin. Ser cenazeyê bavê xwe jî nasekin. Ser cenazeyê zilamê xwe jî nasekin. Dibê eyne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kanî Resûlê Xwedê? Ji dûrî ve nîşan dide dilê wê rehet nabe. Dere ber Resûlê Xwedê da dide terefê zirxekî wî. Dibê fedake ebî we ummî. Fedake ebî we ummî dê û bavê min fedayî te bi ya Resûlallah. Bi Xweda piştî tu saxî musîbet ji mir ne musîbet e. Me jî weka wan di sahnê de cihê xwe girt elhamdulillah. Ev ne efsane ye ev tarîxa me ye. Hemne tê meydana Uhudê. Pîreka Mus'ab binî Umeyr. Jêr dibin zilat dibin birê te Ebdullah şehîd bûye. Dibê înna lîllah we înna îleyh racîûn. Jêr dibin xalê te Hemze şehîd bûye. Dibê înna lîllah we înna îleyh racîûn. Wexta dibin zilamê te Mus'ab şehîd bûye bi çoga dikeve erdê dide qîr. Resûlê Xwedê ji bo wê hêsrê çava dircîn. Gelî bira hemneyê me çêbûn. Ebdulwehab Yersiz Ebdulwehab Xoce li Mazî Daxê. Li xanikê şehîd bû. Xanima wî ez meselê pir kin dibirim. Xanima wî wexta tê ser cenazeyê wî ji erebê wexta peya dibi ban dike. Dibê xoce te soz ji min girtibû. Te gotibû rojkî eger şehîd bibim tu wexta hatî ser cenazeyê min gerek tu negrî tu tekbîra bidî. Dibê bi Xweda qesem e nagrîm şehadeta te mubarek bibe qîr didi tekbîra. Binêherin pîrekek ciwan diheb yetîmê wê mayî zilamê wê di nav xwînê de ye. Û nagirî dide tekbîra dibê şehîdiya te mubarek be. Hemne ew nesla li ber destê pêxember eğitim û telîm dîbû digiriyan. Ema vê nesla Muhemmedî vê cemaeta Muhemmedî em bi hazir bi îman em derketin vê rê elhamdulillah. Gelî biraya zêde zemanê we negrim. Ew tarîx ma, tarîx ma di 1994 an a 20 sal piştî wî me dîsa beyeta xwe nû kir. 20 sal piştî wî. Sal piştî wî me va Ezîza re beyeta xwe nû kir. Bi çi? Bi xûna Yasîn, Hesan, Huseyn, Riyad, Turan, Cumalî, Aytac. Piştî 20 sala me ji dost û duşmin ji dinya re tevî nîşan da em ser koka xwe ne. Wexta lazim bike dîsa em ê qurbana bidin. Vê cemaeta cemaetek şehîdperwer e elhamdulillah. Bi Xweda qesem şehîdê me. Şehîd Muhammed Xelîl Muhammed Emîn, Şehîd Yasîn, selam û mizgîn birin ji Uhudê re. Hem selam hem mizgîn, birê mizgîn li we be. Dawa we, mîrasa we di destê Emîna de ye. Binêr em jî weka we perçe bûn. Warisê we li ser wezîfê ne elhamdulillah. Diya şehîd Yasîn Yasîn wiha got wê bibêjin şehîdê Uhudê re, Hemza Mus'ab, eger ji şenik û nîşana nigê min nibana diya min ez nas nedikirim, ez jî weka we perçe bûm. Me dizanîbû vê riya wiha ye ema wexta me fehm kir me îman hanî cennet cemala Xweda çi ye? Bi hezara umr û canê me hebe em ê bikin qurban. Ha gelî bira îro Yasîn tine ye em bibin Yasîn. Îro Muhammed Xelîl Muhammed Emîn tine ye em bibin Muhammed Xelîl Muhammed Emîn. Mîrasa wan çi ye? Dawa wan çi ye? Pêşî mesaja min ji aîlê şehîdê me re. Hûn misafirê şehîdê me nin. Hûn misafirê aîle û malbatê şehîdê me nin. Aîlê şehîdê me. Vê sifra Rehman ji bo çi hatiye vegirtinê? Ji Ewropa, ji Asya, Binêr ji ji temamê dinyayê ji Afrîka tên vê derê tên vê erda we ziyaret dikin. Çunkî erda we bi xwîna şehîda hatiye avdan. Ji xwîna ku. Erda ku bi xwîna şehîda hatibe avdan, lazim e lê Îslam hebe, lê Quran hebe, lê teqwa hebe, lê limêj hebe, lê heramliq selamliq hebe, lê tesettur hebe. Çimkî şehîdê we ji bo vî canê xwe da. Ji bo Îslam were, ji bo Quran were. Di welat û ciyê di de gerek gundê we ferqlî be, vê erda we ferqlî be, ji gundê der û dor ne ferqlî be se. We heqê xwîna şehîdê xwe nedaye. Eger di nav welatê we gundê we de tarîkusselat hebe, heramî û selamî tune be, eger tesettura Îslamê tune be qusûrê nenêre. Me wezîfa xwe nekirî, we jî wezîfa xwe nekirî. Gelî birayê me yê dinê ku em hatin. Eger em her yek ji me Resûlê Xwedê ji 15 kona wî derxistin çû ket konê 16 dîsa wehî ji war xwe. Eger em her yek ji me di mehê de di mehê de dawa van şehîda dawa Muhammed Xelîl û Muhammed Emîn zarê xwe nesla xwe ez vî dibêjim binêre Salê carê li ser van meselê şehîdê xwe qebrê şehîdê xwe em kom bibin, suhbetek germ çend suxal sloganê germ em bavêjin, xwedî derketina li xwîna şehîda ne ev e. Eger em zarokê xwe camiyê xwe dagirin bi şiûra Muhammed Emîn û Muhammed Xelîl bi limêj û teqwayê wê çaxê em li pê şehîdê xwe ne. Birayê me nê dinê ku hûn ji derve de hatin em ji derve de hatine. Eger em li 15 mala negerin, mehê li 15 însana li 15 gunda dawa şehîdê xwe nebin. Nesla 1400 sal berê Resûlê Xwedê çawa çêkir? Ji 15 kona derket çû konê 16 dîsa dawa Xwedê ji wan re xwend. Eger em dawa şehîdê xwe îro gund bi gund negerînin. Mus'ab binî Umeyr wextê Resûlê Xwedê wî wezîfelî kir Medîna Munewere salekî 70 kusûr 70 û çend însan bi xwe re haniye bey'et Eqebe bey'etî. Wextê hesab da Resûlê Xwedê. Got ya Resûlallah bi sond Xwedayê ku tu pêxember şandî. Li Medînê Mus'ab mala ku derî derê ku destê xwe lê nexistibin nehiştî ya Resûlallah. Derê ku min derê ku Mus'ab destê xwe lê nexistibi qapiyê ku dawa te jêr negotu min nehiştî ya Resûlallah li Medînê. Însanekî şexsekî li Medînê ku min dawa te ji wan re negotu min nehiştî ya Resûlallah. A lazim em wê eşqa xwe muhafaze bikin. Lazim e wê sewda xwe vê dawa ji bo em heqê şehîdê xwe bidin. Lazim e dawa xwe, dawa wan em camiyê xwe dagirin bi nesla Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem. Bi eşqa şehadetê em ser koka xwe bin, em ser eslê xwe bin. Da ji bo ku em jî weka wan şehîdî bibi para me, em warisê şehîdan e. Em warisê wan kesê ku li ser dawa şê li ser şehîdê xwe giriyane. E dîsa soza xwe tekrar bikin gelî biraya. Ji bo ku em xaîn rûreş li qarşiyê wa dernakevin wanê ku ser şehîdê xwe giriyane. Em îro lazim e li ser dawa wan bigirîn. Heqê te heye, heqê me heye, kesê li ser bedelê xwe negiriyabe. Ew cemaet û cemiyeta li ser bedelê xwe negiriyabe, li ser şehîdê xwe negiriyabe, li ser Yûsufiyê xwe negiriyabe, li ser muhacirê xwe negiriyabe. Heqê wî tune li ser Îslamê bigirî. Ê te heqê te heye ezîzê min. Tu bi seda li ser şehîdê xwe giriyayî. Negirîbûn ji mer kêmasî em nagirîn, em li ser şehîdê xwe nagirîn, em li ser dawa wan nagirîn. Ji mer ev kêmasî ye. Şexsî îxlasa xwe muhafaze bikin ferdî. Wan kesê ku li ser şehîd û qurbanê xwe li riya Yûsufiyê xwe giriyan bi hesreta muhacirê xwe vê mîrasa teslîmî me kirine dewrê me kirine. Em jî lazim e li ser soz û ehda xwe bin, li ser wê sonda ku me xwar bi wan re. Em lazim in îro çi ji me re lazim e em wezîfa xwe bikin. Em jî mîrasa wan muhafaze bikin. Vî umrê me yê 80 sal em didin bira nefs şeytan me naxapîne. Hê em heqê yek zerre dîtina cemala Xwedê em heq nakin. Şev û ram serê xwe secdê ra nekin, em şukir bikin Rebbî tu nigê me sabît bihêlî li ser vê dawa mubarek, li ser vê mîrasa şehîd û enbiya û pêxembera tu me bikî layîq lazim e şev û ro em dua bikin. Rebbê alemê me bike layîq înşallah. Vê mîrasa enbiya û pêxembera, vê mîrasa Bedr û Uhudê, vê tarîxa ku me tarîxa xwe nivisand bi tarîxa Uhud û Bedrê. Me erda xwe dîsa av da bi xûna şehîdê Bedr û Uhudê, Xwedayê Teala me bike layîq ji waristiya wan re, me nespêre nefs û şeytanê me, me xafil neke. Em di dinyayê de rê û micadela wan bimeşînin, li mîrasa wan xwedî derkevin, axiretê de jî heşra me bi enbiya û Resûlê Xwedê, bi şehîda re dîtina cemala xwe Rebbê me bike nesîb ji me re înşallah. Amîn we axiru de'wana enilhamdulillahî Rebbîl alemîn. Îlâ ruhî nebîna we şefîna Muhammedîn sallallahu teala aleyhi ve sellem we îlâ ruhî alî we eshabî we ewladî we xusen îlâ ruhî erwahî haulâî şuhedâ ve haulâîl meqabîr. El Fatiha ma'as salavat. Maliki Sellem dike, dibê, Eger îbadê me pirsa min ji te bike, ez ji wan nêz im, ew ê ku dua dike ez îcabet dikim. Belkî Xwedayê Teala emrê me bi dua kiriye, em jî îro dibêjin, Ya Rebbî, ancax û ancax em ji te re îbadet û ebdîtiyê dikin, em yardim û alîkariyê ji te dixwazin, tu me bibi ser riya rast, riya wan kesê ku te nîmetê xwe li wan kirî.